Türkiye dest bi darizandina 29 polisan li İstanbul'e kir. û gorî îdaname hatî amadekirin peywendiyên ve polisan bi darbeya leşkerî de heye. Di darbeya leşkerî de di sed û heftî hemelatiyê Tirkiye hatîbû kuştin. û piştî van bûyera operasyonên berfira dest pê kirîbû û bi hezaran kes hatibû binçav kirin. Niha bi sadan dozger bejdara vê dozê bûne û vê rojê wek rojek dîrokî nav dikin. Bu hain darbe girişiminin içerisinde olan ew kesên di vê derbeya xayîn ya FETÖ de cih girtî dê awakî gelekî giran bên ceza kirin. Di derbeya leşkerî de gelek hemaletî hatin kuştin, şehîd û gaziyên me hene. Em ji bo parastina mafên wan li vir amade ne. Wekû hûn jî dizanin derbeya leşkerî li gelek cihên Tirkiye çêbû. Ji ber vê yekê dê doz li van cihan hemî vebin. Divê ev kesên xıyanet li vî welatî kirî bi awakî giran bên ceza kirin. Dozgerên li rûniştina li İstanbulê diyar kirin ku polisan erka xwe neanîne cih û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan neparistîne. 21 polîs ji ber hewla hilweşandina hikûmetê tê darizandin û ji bo van cezayê zindankirina bi derecahiya jînê tê xwestin. Heş polîsên din ji ber endambûna rêxistina terorê heta bi daxwaza cezayê 15 salan zindanê tên darizandin. Ji tirmehê û vir ve hikûmeta Tirkiye zîdetirê 40,000 kes girtîne. Di nava da mamoste û dozger ji hene û zîdetirê 70,000 kes ji karê xwe hatine dûrxistin. Diyorum içeride katılan aileler de var. Onlar izleyici koltuklarında beklemekteler. Di mal da malbatên kesên wan hatine kuştin hene. Cihekî tayibe ji bo dozgeran heye. Em hemû bi hevra li benda encamê ne. Ez jî wekî serokê Komaleya Parêzerên Türk li vir amade me. Ez bawerim ev doz de cihekî tayibe di dîroka Tirkiyê da bigire. Di heman demê da jî min bawer e encamekî wiha derkeve ku êdî çi kes nikare nêzîkî derbeya leşkerî bibe. Doza herê mezin ya di dîroka Tirkiye'de dest pê kir. 45 polîsên din ji yê li bajarê Zonguldak, Bursa û Erzûmê bên dadyekirin. Dozgerên Tirkiye hewl didin ku cizan gel li girin bidin van kesên bejdarê darbeya leşkerî bûyî. Da ku rêya darbeyên nû yên leşkerî bê girtin. Aramacar, Dengê Amerîka.